Dema xweş bibînerên hêja îro 22 tebax 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja em ê îro bultena xwe ya cîhanê ji parzemîna Afrîkayê dest pê bikin. Li parzemîna Afrîkayê îro civîneke girîng ya di ariyê aborî de di nava pênc welatên sereke ku ji Hindistan ji her wiha em bêjin Afrîkaya Başûr ji Rûsya û Çînê pêk tên di civînê de armanca sereke ew e ku êdî dixwazin vê şebekeya ku heyî were mezinkirin lê nakokiyên gelek Aliyên din jî yên têkildarî vê yekê hene ji bo vê ya diyar û metirsîdar ew e ku wê di navbera her pênc endaman de jî nakokî dest pê bike. Welatên Koma BRICS ku ji Brazîlya, Rûsya, Hindistan, Çîn û Komara Efrîkeya Başûr pêk tê, îro li Johannesburgê civiyan. Rojeva herî girîng a civîna ku wê heta 24 ê Tebaxê bidome, berfirehkirina komê ye. Erebistana Siûdî, Endenozya, Îran, Arjantîn û Etiyopya di nava wan de ne. BRICS is a grouping of five countries, Brazil. Balyozê Efrîkeya Başûr li BRICS'ê Anil Sokolal ku wê mazûvaniya civîna yekîtiyê bike, di destpêka tebaxê de ji Bloombergê re got, Serokên welatên BRICS wê li ser mezinkirina yekîtiyê daxuyaniyekê binivîsînin. Sokolal di wê baweriyê de ye ku ev yek wê di nîzama cîhanî de guhartinekî girîng pêk bîne. Şerê Okranyayê cezakirin xwepêşandanên cîhanî yên hêzê. Civîna BRICS nîşan dide ku ne tenê welatên pêşketî û pişta xwe didin Rojava, her wiha baweriya wan bi xwe jî zêde bûye. Plana berfirehkirina welatên BRICS di nava welatên hevpeymaniyê de nakokî daye avakirin. Hindistan, Brazîlya û Efrîkaya Başûr ji ber berfirehbûnê bi fikar in ku Wê bandorekî neyînî li komê bike. Her sê welat bi fikar in ku endamên nû wê pirsgirêkên nû ji komê re derxînin. Information and Communication Technology. Wezîrê Karê Derve yê Efrîkaya Başûr Naledi Pandor di meha Nîsanê de helwesta welatê xwe eşkere kir û teqez kir ku divê pêşî li ser pîvanên wergirtina endamên nû were gotûbêjkirin. Ji ber vê yekê zanyarê siyasî pêşbînî dikin ku çerxek derkeve holê ku tê de welatên nû yên beşdar bibin hêza biryardariya wan bê sînordarkirin. Tevî cudahiya ramanê wan, BRICS projeyekî serkeftî ye. Li gorî rapora veberhênanê ya Konfransa Bazirganî û Pêşketinê ya Netewên Yekbûyî ku meha Nîsanê ya îsal hat ragihandin, di hilbirîna aborî ya cîhanê de para BRICSê di navbera salên 2010 2021 an de ji sedî hejdehan derkete ji sedî 26 an. Çîn hevparê bazirganiya herî mezin a Brazîlya, Rûsya û Efrîkaya Başûr e. Tenê Hindistan îstîsnayek e. Amerîka hevkarê bazirganiya Hindistanê ye. Çîn piştî Dewletên Yekbûyên Amerîka di rêza duyemîn de ye. Belê her bi Afrîkayê em dewam bikin li dijî conta leşkeriya li Nijerê bertekên li nava Afrîkayê bi xwe vê carê zêde dibe piştî ku helwesta dijberê contaya leşkerê ku ji aliyê Ekwasê ve hate ragihandin vê carê Yekîtiya Ewropayê jî helwesta xwe zelal kir. Yekîtiya Ewropayê beşdarbûna Nijerê di hemû çalakiyên di nava yekîtiyê de rawestand. Konseya Aştî û Ewlekariyê ya Yekîtiya Afrîkayê ragihand ku ji ber darbeya 26 ê Tîrmehê ya li Nijerê. Hemû çalakiyan tevahî hatiye rawestandin. Yekîtiya Afrîkayê ragihand ku ew bi tundî destwerdana her aliyan welateke ji derveyê Afrîkayê red dike. Yekîtiyê bang li hemû welatên endam û civaka navdewletî kir ku xwe ji her kiryareke ku rawatiyê bide Konseya Leşkerî ya Nîjerê dûr bixin. Li aliyeke din welatên ECOWASê di her fersendê de peyama destwerdaneke leşkerî ya li Nîjerê didin. Bi hezaran Nîjeriyên alîgirê contayê di rewşeke şer de ji bo seferberiyê navê xwe tomar kirin. Belê her li Afrîkayê êdî Rûsya jî destê xwe yê li wir bihêz dike û serokê koma çekdarên Wagnerê vê carê ji Afrîkayê peyama bihêzbûna Rûsya ya li nava Afrîkayê da Prigojîn ragihand ku li nava Afrîkayê her tişt li gorî daxwaza wan pêk tê û ew dixwazin destê Rûsya yê li nava Afrîkayê xurt bikin. Serokê Koma Çekdarên Wagner Yevgînî Prîgojîn piştî serhildana xwe ya têkçûyî ya li Rûsyayê yekem vîdeoya axaftinê weşand. Di dîmenan de diyar dibe Prîgojîn ku cihê xwe nediyar e, dibe ku li Efrîkayê be. Di vîdeoya ku li ser kanalên Telegramê yên girêdayî Koma Wagner hatî weşandin de Prîgojîn bi kincên kamuflajê tê dîtin û dibêje, Kom Efrîkayê azadtir dike. Tê bawerkirin ku li parzemînê bi hezaran çekdar hene. Çekdarên Prigojîn li welatên wekî Malî û Komara Efrîkaya Navîn ku komên mafên mirovan û Neteweyên Yekbûyî wan bi kirina sûcên şer tawanbar dikin belav in. Brîtanya meha borî dikes ku operasyonên Wagner li Komara Efrîkaya Navîn bi rê ve birin, ji ber êşkencekirin û kuştina sivîlan ceza kirin. Çekdarên Wagner jî ji hêla Amerîkayê ve tên tawanbarkirin ku xwe peymanên zêr ên neqanûnî yên li parzemînê dewlemend kiriye. Di vîdeoyê de Prigojîn dibêje, Wagner ji bilî kanzayên madenî şerê çekdarên tundrew û sûcdarên din jî dike. Tê bihîstin Prigojîn wiha dibêje, Em dixebitin. Germahî bêtirî 50 pileyî ye. Her tişt li gorî me ye. Wagner Rûsya li hemû parzemîna mezintir dike, Efrîkayê azadtir dike. Prigojîn di dema lûtkeya Efrîka-Rûsya ya meha borî de li San Petersburgê bi şêwirmendê Serokê Komara Efrîkaya Navîn Balyoz Freddy Mapuka re wêneyê ku destên xwe dihejandin kişandibû. Di navbera Wagner û Wezareta Parastinê ya Rûsyayê de li ser pêvajoya şerê li Ukraynayê pevçûnek giştî derket. Prigojîn gelek caran wezaret bi nedana cebilxaneyê bo koma xwe tawanbar kiribû. Prigojîn dibêje ku wî di sala 2014 de koma Wagner damezrand. Tê bawerkirin ku Wagner 2014 dest bi piştgirîkirina hêzên cudaxwaz ên alîgirên Rûsya li rojhilatê Ukraynayê kir û alîkariya Rûsyayê di kontrolkirina Qirmê de kir. Berî şerê Ukraynayê dihat texmînkirin ku 5000 çekdarên Wagner hene. Piraniya van jî hêzên taybet ên Rûsî bûn. Lê Prigojîn di hezîrana borî de got, ji destpêka şerê Ukraynayê ve jimara şervanan gihiştiye 25 hezarî. Berê bînerên hêja yek ji herêmên ku herî zêde Wagner lê bi bandor di şerê li Ukraynayê de bû û her têkildarê Ukraynayê jî rewşa dawî em hewl bidin agahên hên bi we bînerên hêja re parve bikin li Ukraynayê ku piştevaniya xwe ji welatên rojavayî digire êdî hêviya xwe serketina li hemberî Rûsyayê xurtir bûye. Balafireke bêmirov ya Ukraynayê karî Balafireke bi çekên hîpersonîk ya bombardûmanê ya Rûsyayê tune bike ku ev balafir bi du qatî leza deng diçe li aliyeke din. Piştî Danîmarka û Holandayê ragihandin ku ew ê balafirên F-16 bidin Ukraynayê, vê carê Yûnanistanê jî ragihand ku ew ê pîlotên Ukraynî ji bo balafirên F-16 perwerde bike. Ukranyayê bi êrîşeke balafirên bê mirov ve balafireke bombebaranê ya Rûsyayê têk bir. Dîmenên ku li ser medyaya civakî hatin weşandin û nîşan dide ku Topolov Tu 22 do li baregeha hewayî ya Soltsî do li başûrê Sant Petersburgê dişewite. Mosko got dronek bi çekên sivik êrîş pêk aniye û kariye ziyanê bigihîne balafirê. Ukrayna li ser bûyerê tu şîroveyek nekir. Tu 22 dikare du qatî leza deng tevger bike û ji aliyê Rûsyayê ve ji bo êrîşa li ser Okranyayê bi aktîv tê bikaranîn. Di daxuyaniya ku ji teref Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ve hate dayîn de, hat ragihandin ku êrîş roja Şemiyê hatiye kirin. Cihê wê wekî balafirgeha leşkerî ya li herêma Novgordo hate destnîşankirin ku Soltsî do lê dimînin. Cihê wê wekî balafirgeha leşkerî ya li herêma Novgorod hate destnîşankirin ku Soltsî do lê dimînin. Wezaretê got, balafira bêmirov ji aliyê nuqteya çavdêriyê ya balafirgehê ve hate dîtin û bi çekên piçûk hat xistin. Her wiha di daxuyaniyê de hate ragihandin ku şewata li balafirgehê di demekî kin de hatiye vemirandin. Lê belê wêneyên ku li ser platforma medyaya civakî ya Telegramê hatin weşandin, agirekî mezin nîşan da ku bandor li balafirgeha Tu 22 do kiriye. Tevî têkbirina balafirekê wê zêde bandorê li fîloya Moskoya ji 60 balafiran neke jî, lê ev êrîş ji hêza Ukrayna ya li ser xaka Rûsya nîşan dide. Tu 22 do balafirekî bombebaranê ya supersonîk a serdema şerê sar e. Di şerê li Sûriye, Çeçenistan, Gurcistan û herî dawî li Ukraynayê de hatin bikaranîn. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku li rojhilatê Girava Mar ya li Deryaya Reş keşteyekî bi leza Amerîkayê ya ku leşkerên Ukraynayê tê de bûn hat îmhakirin. Di daxuyaniya nivîskî ya ku wezaretê hate ragihandin ku êrîş îro pêk hatiye. Serkeftinên Okrayna yên li hemberî Rûsya destê rêveberiya Kîfê jî xurt dike. Yunanistanê ragihand ku wê pîlotên Okrayna bo balafirên F 16 perwerde bike. Ev yek piştî serdana Serokkomarê Okrayna Volodymyr Zelensky ya bo Etîna pêk hat. Piştî erêkirina Amerîka, Holanda û Danîmarka eşkere kiribûn ku wê balafirên F 16 bide Kîfê. Belê bînerên hêja em ê qala dagirkeriyeke din bikin ku ew jî dewleta Tirkiya dagirker e ku ji salên 1974 an ve girava Qibrisê yê bakurê wê dagir kir û ji wê rojê heta niha hewl dide vê dagirkeriya xwe ya li giravê berfirehtir bike. Herî dawî li hemberî hêzên aştiyê yên Neteweyên Yekbûyî yên ku parastinê di navbera her du aliyan de dike jî Êrişek pêk anîbûn, Neteweyên Yekbûyî ev yek şermezar kir. Herî dawiyê Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî jî bi daxuyaniyekê ev hewldana provokatîf ya dewleta Tirkiyê ya li giravê şermezar kir û her wiha konsey li Tirkiyeyê xwest ku dawî ji van provokasyonên xwe bîne. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî bertek nîşanî hewldanên Tirkiyê yên li Qubrisê da. Dewleta Tirk hewl dide bi çêkirina rêyên nû û avakirina avahiyên bêdestûr, dagirkeriya xwe ya li Qubrisê rewa bike. Konseya Ewlekariyê ev hewldanên Tirkiyê wekî binpêkirina statûkoyê bi nav kir. Her wiha êrîşên dewleta Tirk ên li ser hêzên aştiyê yên Neteweyên Yekbûyî jî şermezar kirin. Daxuyanî piştî hevdîtinên girtî yên 15 endamên konseyê hat dayîn. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku êrîşên hêzên aştiyê dikin hedef li gorî hiqûqa navneteweyî sûc in. Konseyê diyar kir ku divê dewleta Tirk binpêkirinên xwe yên li Qubrisê bi dawî bike. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku divê hemû alî ji kiryarên ku zirarê didin perspektîvên çareseriyê dûr bisekinin. Yürütülen operasyonlar sırasında. Ev pêngava konseyê piştî wê yekê hat ku Serokkomarê rejîma faşîst a Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan doh hêzên aştîparêz rexne kirin. Erdogan hêzên aştiyê yên Qubrisê bi hinceta ku li dijî Tirkên Qubrisê derdikevin tawanbar kirin. Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Barış Harekatı'na karadan, denizden ve havadan başlamıştır. Piştî dagirkeriya Tirkiyê ya 1974 an parastina statûkoya herêma tampon di erka mîsyona Neteweyên Yekbûyî de ye. Lê tevî vê yekê jî heta niha dewleta Tirk hewl dide dagirkeriya xwe rewa bike. Tevî ku Neteweyên Yekbûyî bi salan e dewleta Tirk bi binpêkirinan tawanbar dike, lê heta niha ji bo bidawîkirina dagirkeriya Tirkiyê biryareke zelal nedaye. Birêbînerên hêja di nava hefteyên dawiyê de careke din aloziya li herêma Şeriaya Rojava zêde bûye û artêşa Îsraîlê bi awayeke rasterast ciwaneke Filistînî gulebaran kirin û ew kes jiyana xwe ji dest da li aliyeke din heşt ciwanên Filistînî jî bi guleya artêşa Îsraîlî birîndar bûn. Li Şeriaya Rojava ciwanekî Filistînî ji aliyê leşkerên Îsraîlê ve hate kuştin. Li gorî agahiyan kesê ciwan tevî ku bêçek bû rastî êrişê hatiye. Hate ragihandin kesê ciwan gule di serê xwe de xwariye û jiyana xwe ji dest daye. Her wiha heşt ciwanên din jî bi guleyên rastî birîndar bûne. Filistîniyên ku bi giranî birîndar bûbûn rakirin nexweşxaneyê. Berdevkê Artêşa Îsraîlê diyar kir ku ew têkildarî mijarê lêkolîn dikin û ew ê encamên lêkolînê eşkere bikin. Di nozdeh Tebaxê de jî du Filistînî li Şerîaya Rojava hatibûn armanckirin. Her wiha du jî niştecihekî hate kuştin û yek jî bi giranî birîndar bûbû. Belê em bi Efxanistanê nûçeyên xwe yên cîhanê bi dawî bikin. Li Efxanistanê ji roja ku Talîban hatiye li ser desthilatdariyê û heta roja îro kirinên ku hem li dijî binpêkirina mafê mirovan û hem jî zexta li ser jinan ya ku nemayî nekirî tune ye. Ji bo vê yekê jî herî dawiyê raporeke ku ji aliyê Mîsyona Neteweyên Yekbûyî ya Efxanistanê ve hate eşkerekirin de ev dane bi awayeke eşkere derdikevin pêş û mîsyonê ragihand ku ji roja Talîban hatiye li ser desthilatdariya Efxanistanê û heta niha 218 kes hem leşker û hem jî kesên ku di hikûmeta beriya Efxanistanê de cihê xwe girtibûn hatine kuştin. Nûneratiya Netewên Yekbûyî li Efxanistanê UNAMA ragihand ku piştî li Efxanistanê ket bin kontrola Talîbanê hejmareke mezin ji karmendên hikûmet, leşker û polîsên berê hatine kuştin. Nûnertiyê têkildarê mijarê îro raporek weşand. Li gorî raporê ji nîvê tebaxa 2021 an ve 218 kes bê darizandin hatine kuştin. Nûnertiya Netewên Yekbûyî ragihand ku qurbanî ji aliyê hêzên ewlekarî yên Talîbanê ve demekê kin beriya ku kuştin pêk werin hatine girtin. Di raporê de bal kişand ser wê yekê ku bi piranî karmend, leşker û polîsên alîgirê hikûmeta berê yên Rojava bûne armanc. Di raporê de hat destnîşankirin ku hin zilam dema ku di girtîgehê de û hinek jî dema ji derve hatine revandin û kuştin. Nûnertiya Neteweyî Yekbûyî her wiha revandin, îşkencekirin, girtinên keyfî û gefên karmendên hikûmetê yên berê û her wiha kuştinên bê dadgeh ragihand. Hat diyarkirin ku li ser 34 parêzgehan binpêkirinên mafên mirovan pêk hatine û herê kêm 800 bûyer hatine tomarkirin. Nûnertiya Netewên Yekbûyî UNAMA jî bal kişand ser girtina keyfî ya 424 leşker û endamên hikûmetê yên berê. Rejîma Talîbanê ya ragihandibû ku piştê desthilatdariyê ew ê karmend û leşkerên berê yên hikûmetê efû bike, sûcdariyên di rapora Netewên Yekbûyî de hatine weşandin red kir. Netewên Yekbûyî jî daxuyaniya Talîbanê li raporê zêde kir. Komîserê Bilind ê Mafê Mirovan ê Netewên Yekbûyî Volker Turk li ser rapora Netewên Yekbûyî nirxand û got. Rapora UNAMA yê nîşan dide ku ji dema Talîbanê ve li Afxanistanê tedbîrên giran li kesên girêdayî hikûmeta berê û hêzên ewlekariyê ne. Lê belê ji van kesan re soz hat dayîn ku wê neyên darizandin. Ev yek binpêkirina baweriyê ye. Talîbanê 15 Tebaxa 2021 berê vekişîna bi temamî ya hêzên Amerîkî ji welêt dest bi kontrolkirina welat kir. Rejîma di destpêkê de peyamên nerm dida, bi derbasbûna demê re ji van vegeriya û dest bi pêkanîna şertên xwe kir. Belê bînerên hêj em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.